aziz Havari Raja Mekani Khera Kisar Shaba Rıhtizani Ma Adar Koma Kurdan ve ki hem peşame hem tek bir şahiyene Rıdâ Khennan Rıdâ Gırtın İro Juan Rojan Rojan Kireşe Bol Kelime Rıhtizani Versi Hasapeş Saddam el-Buha çekil kimyevi Hünder gelini Arhina 5,000 insan canıma nafir dakika jiyana fahında kırın her var hazaran jindakın her vaha teni insanime canı hanadan aha mecari bu fazıl davarına hatını divarına hatını telaf kırın berhemi ve karasatı İroji berdavame zaruri me bir velatı bir ahi İroji sakat kıyardını. Karasat ekipler el Kürdistan'ın nem namdenteyde kardeşim fırna İstanbul'da Hiroşima ki Nagasaki ki düğümünü velatı mantavni sefaret bir roji elbir velat çıkyanın bir mevani me aziz Peki Ahmet Fani Salıki Partiya Sosyalist Tek Bayram Vrame Tervat bir barbariye vakt seminere ki peşkeşi yaptım. Keşke gazi vamakım Jibore van şehidan kamu şehidi Kürdistan'ı ve kayki bu ezgetini edar. Bir araya da havadan gönderip telefonu kabirden bakın ve başladı. Bu konsantre bırak. Yani dengilme İsa'nın muhkeratın serseran serçavar atın serçavar atın belki bu evde peşkeş hükümet kazan şiroka koya ve helbesta شبان پرور لسر حلب چه جارا اولی از لحشته و حشتادا لحفصة بسم الهبوب مبيا بوداري كيف لو ما مخص بيا جي مساوكا هما فون زيكي كي فوني برگوي وبا قاربكي قاربكي ناخذها مخص بيا جي مرة به از طور ببركتن لما من بهيج شبان از نهاجی خوازم دست سمینر خود کم ev دیروکا مکردا راستی دمان دیروکا خویا قدیم بنیون کردان دنگ ناکیجوه باور kim de başı. Em dibinin Kürdan beri zayni imparatoriya avakiriye. Yani
ملتا كرت معوانمية يعني دائما تجدا وكنت بزانن والمسار نخشيشي دبينن إمبراطوريا مدان آبابو و جوي دمي و دما خوش دما براستيجي ريبرتيا جيهاني gelek filozof dibêjin ji xwe em bêjin felsefeya antik ya Yunan ji ba Kurda çi ye, ji Mezopotamya çi ye. O ji xwe em dizanin ku qewmê her li Mezopotamya qewmê Kurd e. Di vî warê da mixwast ez bi tişkî baş dest pê bikim. Yani ne ku her tem Kurd vî halê perîşan da bûne. Mixabin şerê navbera Osmanî, İmparatorê Osmanî û a Sefeviyan da se sala 16 da ku li çavdiranê 1514 da pêk hatibû di wê di encama wê şerê da se salek dişûn da cara ewil se sala 17 da bi peymanek navê Qesra Şêrîn Kurdistana me ya Şêrîn bû du perçe ji win dibînin yani pirsa Kurdan a sînora ye yani wek win bi vê kitêba Eslîxan Xanê da dibînin Kurdistan û Sînor birastî jî pirsa Kurda axa Kurda tim hatiye perçekirin. Ez dixwazim ev bingeha vê perçekirina niha ku anha şeklî wî danê ki şekil dane Kurdistanê bingeha wî ji kutê çawa vê çarperçetiyê li ser serê Kurda axa Kurdistanê kirin çarperçe wek hûn li ser ekranê dibînin yek ji damezrînerê Sykes-Picot peymana Sykes-Picot hûn dizanin bi wê peymanê ev welatê me Kurda hatiye perçekirin bi wê peymanê yek ji avakarê wê ku Sykes-Picot e vê kitêba wî ya ku Darul İslam dibêje li Rojhilatê Osmanî gera min dibêje navê wê Pirtûkê 1933 da tê li welatê me cî bi cî digere û hinek tişta ji xwe serê xwe da çê dike paşê wextê ku Kurdistan dikin çarperçe ew wezîrê Brîtanyayê ye. Ew ser navê Brîtanyayê hatiye vî welatê me geriyaye û welatê me xêz kiriye çarperçe. Ev pirtûk ez ji we tevara pêşniyaz dikim bê xwendinê di dîroka Kurdistanê da ev ku çawa hatiye serê Kurda bawer dikim hûn ê gelek tişta bibîn. Wek mînak mesela dibe Türk wek me İngilîzan dibe çawa em li Hindistanê çi dikin Türk jî li Kurdistanê wî dikin dibe. Lê dibe Ereb em karin hinekî ewa bidin mexama bidin wan lê em nadin Kurda. Yani ew wê çaxê di 1903 da vê sînorê daniye û welatê Kurda piştî wî ji xwe hûn dizanin çawa ku hate ew ê pêşî ew bûn İngilîz bûn û İtalî û Fransîz û paşa Rûs beşdar û paşa jê derket. Lê dema dawîn da ku wan tiştê ku İtalyana sozdan nanîn jî İtalî jî paş fekişiyan. Lê hûn dizanin ev dewletê ku li ser Başûr û Rojavayê Kurdistanê hatin avakirinê wan çêkirin, welatê me kirin çarperçe. Dema em îja li dîroka Başûrê Kurdistanê dinêrin, em dibînin ku birastî jî yazdê Edarê 1907 Kurda tekoşînekî pir mezin dan o bi dewleta Iraqê dan qebûl kirinê ku
êdî Kurdistan otonom be, xweser be, ev bi vî şertê bû vê peymana otonomiyê gere di 1974 da her tişt bahtana cî. Lê heta dawiya 1973 da lê dema ku dem pêş de çû di 1974 da bê ku mafê Kurda bînin cî hêrîşekî hovane anîn ser Kurdistanê. Mixabin ew peymana ku di navbera PDK û hikûmeta Beysê de hatibû îmzekirinê wek hûn duyê neda jî dibînin wê çaxê serokê Beysê Sedam û em bêjin serokê herêmê jî Mala Mustafa Emir îmzekirin wê mixabin nehat jî. Kurdan bavo tineve bira em bimirin ew zarokê min lê kûsa gotin li ber şevê min pênc heb mirin. Paş em Mamoste Kemal bûn mêvanê wan em 2013 ew 2014 de hat şaredariya Amedê şarê Gülten û Fırat şaredar bûn. Berhemê xwe ku ew kiribûn berhemê xwe ji kevira ji dara yani şekil dabûnekî û pêşkêş kiribû. Hanî li vê dera Galeriya Hunerê da pêşkêşê xelkê Amedê kir. Ev jî hatinaviya li Amedêye ku Gülten û wan re xeber dide, heykelê xwe nîşan dide. û li vir bû mêvanê min û Mamoste Kemal jî min hevra wî kir. Ez xwazim li vir bi dawî bînim axaftina xwe eger derfet hebe di dawiyê de ez xwazim Mamoste Kemal vê hevdîtina me ya li Helepçê û li Hewremanê û bi vî mamosteyê ku şahidê bûyera Helepçê bû hat li Amedê jî hinek tişta pêşkêş kir. Eger derfet jê dibe ez hîvî dikim û derfet bidin Mamoste Kemal ev jî bi ser vê bike spasiya ve dikim ku we godariya min kir. Malî ava.